James Jeffrey şandeyê Amerîkayê taybet ji bo Sûriyê îro Duşemê gehişte Enqera paytexta Tirkiyê û biryar e sibe Sêşemê li gel berpirsyarên Tirkiyê dawîn pêşhateyên Sûriyê gotûbêj bike. Li gorî ku rojnameya Şerq El Ewsat belav kiribû, James Jeffrey şandeyê taybetî Amerîka yê taybet ji bo Sûriyê wê li Enqera li gel berpirsyarên Tirkiyê navçeya aram ya ku biryar e li rojhilatê Çemê Feratê were avakirin û nexşereya Amerîkî-Tirkî derbarî Minbicê gotûbêj bike. Ji aliyê xwe ve jêderan belav kiribû, James Jeffrey û şanda pê re wê li gel Xulosî Ekar Wezîrê Berevaniya Tirkiyê û berpirsyarên Wezareta Derve ya Tirkiyê bicive, wê rewşa Sûriyê bi giştî û ya navçeya aram û nexşereya Minbicê gotûbêj bikin. Li gorî ku hatiye ragihandin heta weke niha Amerîka razîbûnê li ser pêşinyara Tirkiyê derbarî dirêjbûn û berfirehbûna navçeya aram li rojhilatê Çemê Feratê nîşan nedaye. Ji aliyê xwe ve Sean Robertson berdevkê Wezareta Berevaniya Amerîka ragihand ku gotûbêjî navbera Amerîka û Tirkiyê de derbarî navçeya aram û nehiştina metirsiyê li cem Tirkiyê berdewam in û ew gotûbêjî wê berdewam bin. Herwiha Marlo Cross Doran berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka ji bo rojnameya Şerq El Ewsat ragihand ku Jeffrey di gera xwe de bo welatên Yekîtiya Ewropa tekezî li ser wê çendê kiriye ku karê pêşîne yê Amerîka di Sûriyê de çareserkirina krîza Sûriyê ye li gel Netewên Yekgirtî û civaka navdewletî. Rûsya jî wê hevbeş be di çareserkirina krîza Sûriyê de li gel biryara Encûmena Ewlehiya Navdewletî 2254.